Tora medyaya ya Rûdawê demjimêr bi demjimêr çavdêriya pêvajoya serlêdanên dersa bijarteya Kurdî kir û berdewam e. Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiye roja sê Çileyê 2022 destpêkirina dema hilbijartina dersa bijarte ragihand ku bo polên 5, 6, 7 û 8 dersa zimanê Kurdî jî di nav de cihêdigire. Tora medyaya ya Rûdawê her ji wê demê ve ji bilî handana bû awazek bo welatiyan û pirsgirêk û astengiyên li ber serlêdanên dersa bijarteya Kurdî bi armanca çareserkirinê nîşan da. Vê kampanyaya Rûdawê bala nivîskar û kesayetiyên Kurd û biyanî jî kişand. Rûda û Abdüsselam Akıncı di vê mijarê de karekî gelekî mezin dikin. Ez bi hûrgilî û giringî çavdêriya karên wan dikim. Çavê Rûdawê li kolan û kuçeyên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bû. Guhê xwe dida axaftinên di navbera zarokan da ka gelo da axaftinên xwe da bi zimanê dayîkê bikartînin an na. Dersa bijarteya Kurdî ji xwe re hilbijartiye Her wiha birêya peyemnêran bala welatiyan dikişan ji bo dersa bijarteya Kurdî hilbijêrin. bipirsim ka nesihatê wan û gotinê wan û pêşniyarê wan Vadera yani miletê me gelek jê Kurdin lê zarokeya Tirkî daxivin rastî ez hemberî vê me bira bi zimanê xwe biştexilim zimanê dayîkê zimanê dayîkê Kurdî ye zimanê me xweş e Em ê niha biçin bajara Mêrsînê ku binpêkirin gelek li dibistanên Mêrsînê hene. Mikrofona Rûdawê li wan cihan bû ku astengî ber hilbijartina dersa Kurdî hebû. Dersên Kurdî hilbijêre niha mamosteyek li ser. Kampanyaya Tora medyaya ya Rûdawê ya ji bo dersa bijarteya zimanê Kurdî tenê bi Bakurê Kurdistanê û Tirkiye sînordar nema. Rola medyaya ya Rûdawê li dîasporayê jî hebû. Divê Kurd li Bakurê Kurdistanê çi bikin ji bo ku ev îmkana naheya dersa bijarde bikaribin qezencê jê bibînin. Niha Kurdê Bakur taybetî van derfetên tên dayîn dersa bijarte Eger serlêdanên bo zimanê Kurdî zêdetir be hikûmeta Tirkiye neçar dimîne mamosteyên zêdetirên zimanê Kurdî damezrîne. Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiye demjimêr 5 êvarî ya 7 Sibatê roja duşemê wek dema dawî bo serlêdana dersa bijarteya zimanê Kurdî diyar kiriye.